Wezîrê Derve yê Ferensa ragihand ku şerê DAIŞ'ê li Sûriyê hîn bi dawî nehatiye û diyar kir ku armanca wan ya sereke ji navbirina rêxistina terorîst ji deverê ye. Wezîrê Derve yê Ferensa Jean Yves Le Drian di kongrekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Urdunî Eyman Safadî diyar kir ku şer bi dawî nehatiye ji ber ku hîn du şerên din li Sûriyê hene. Yek li dijî DAIŞ'ê ye û hîn bi dawî nehatiye û ew kesên dibêjin ku DAIŞ ji nav birine ew şaş in û şerekî navxweyî jî heye û car caran her du şer têkel dibin. Le Drianê di berdewamiya axaftina xwe de eşkere kir ku armanca welatî wî ya sereke ji navbirina DAIŞ'ê ye û diyar kir ku bi destxistina aramiyeke dûr û dirêj li Rojhilata Navîn pêwîstiya wê bi ji navbirina terorê ye. Le Drian serbar kir û got ku ew ê berdewam bin di hewlên xwe de ji bo çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmara 2254. Ku li gorî axaftina wî ew biryar bi tenê eger heye ku were cîbecîkirin. Le Drian herwiha eşkere kir ku çareseriya siyasî riya tekane ye ji bo vegera penaberên Sûriyê li ser mal û milkên xwe. Û diyar kir ku bidestxistina aramiyê li Sûriyê bi tenê bi riya hilbijartinên azad e ku miletê Sûriyê çarenivîsa xwe hilbijêrin. Di dawiya axaftina xwe de Le Drian serbar kir û got ku pêwîst e hemû gelên Sûriyê beşdariyê di dengdanê de bikin eger hate lidarxistin, ji ber ku ev pêşeroja wan e û pêwîst e hemû miletê Sûriyê eger derbeder bin yan jî penaber bin beşdar bin di hilbijartina pêşeroja welatê xwe de.